Biri var mı hesaptır? Ama şu an dizi de vurur canım tamam. Var sen. Bağla. Çi Yakından çekince tepki veriyorlar. Seni çekmiyorum. Em di Martê de hetanî Mayîsê em têne çolê, em pezê xwe didoşin, em dibine malê şîrê xwe, em dikine panêr, em difiroşin û ev e. Yanî feyda wî zaf tune ye. Xisara wî jî heye, kara wî jî heye. Ez ji te re bêjim vê nakê û başqe ez ê çi bêjim? Em heqê şivana didin. Em kulava didin, em nan didin, em xwarinê şivana re tînin. Yanî ê ku nedîtibe dibe qey kara wî zaf e halbekî welay ti kara wî wisa tune. Ya me çi şîrî di ber petrolê de derdixin. Ê ji xwe petrol şîrê me em em mehekê bidoşin heqê heqê valêre petrol nake. Yanî Û ti feyda me ji petrolê tune, ti kes ji me mesele di îş de di ewkê de tune. Ê ji xwe ka hîç feyda me ji petrolê tune, ti kes ji me di îş de tune ye. Ev e heywancîlix e, eke herke herke mesele weke 40 50 donim em ji xwe re zireetê jî ce be, genim be, nîsik be em dişînin başqe ti tijî tune ye. Zarokê me li xurbetan e dişixulin ji xwe re em vê îşî dikin. Erê em didoşin ê ku hebe zêde be dike penêr difiroşe û ji xwe û malê re hiltînin û difiroşin ew e feyda şîr ew e. Ê me di gava ku dibe mart martê de martên yirmîsî on beşî li gora salê gava dinya xweş be pez dertê şevînê hewtê malê. û jê pêştir têne bêriyê hetanî ku firêze dertên deşt. Gava ku deşt derê firêze ce genim nîska wana kê hilînin. Îja pas tê deştê wê dirê didoşin û hew diçiye çiyê çiyê ew dibe hişk dibe tev giyamya û ji heywan re jî nexweş e deşt diha xweştir e. Piştî ku firêze dertê înca diçe deştê pes. Vêga cana tê serê ewlî tê hinek berxika dimjîn vêga nayê vêga hew tê. Gava berxik piçûk in tê pêşî ji bo berxika dimjînin tê. Şev û rol çolê ye. Erê. Danê êvara tê malê dimije carke dî tê çolê tê şevînê dervayê. Yanî serê ewlî hetanî deh 15 roja jê pêştir hew tê malê jî. Heta piçikekî berxikê wa baş bin. Her sal berî vî çaxê salê em dertêne bêriyê û em têne bêriyê em şîr didoşin em diçin em panîr çê dikin. Yala niz îsal piçekî panîr baha ye wele em em ber em ber feqîra dikevin. Em na em naxwazin wisa biha bibe lê ji ber ku kes nema bi heywan re ûraşmîş dibe ew ê hê jî biha bibe her kesekî xwe li axatiyê girê daye kes nema rêncberiyê dike em nema şivanekî peyde dikin ev heywan wextê wiha be wê zehftir wê kêm bibe û wê goşt zehftir biha bibe, ew ê orinê heywan zehftir wê bihalix çê bibe. Qa heywancîlix kêm bibe, ew qa orinê wî jî zêde dibe. Çimkî çiqa tiştê heye gava ku kêm be, kendî kendine yanî zêde dibe. Erê îca em dixwazin kî însanê me, miletê me yanî destê xwe bavîje heywancîlixê ku ewqas yanî bihalix çê nebe. Dibe adar, pez dertê çolê û em tên em didoşin. Heyanî. Havîn diqede jî em pez doşin. Va 20 30 salî jî em pez doşin. Erê wala em têne bêriyê û em dikine panîr, em dikine mast û em difiroşin û misilman xêra me tiştê jê bixwin dixwin û zarokê me jê dixwin û ev e. Wala em pê goşma xwe dikin û ev e. Çi îşê me tune, ti zarokê me di îş de tune û çi û zilamê me betal in û pa ev em ê çi bikin. Em wextê ku em çêbûne ji xwe em vê gundî mezin bûne û em bêriyê dikin û em têne bêriyê. Li hemdê Xwedê çok şikir keda helalî paqij e û em zarokê xwe re dikin û doktorê siwar dibin em tên pêşî em peya dihatin me şîrê xwe li milê xwe dikir û pey re ca efû dersine ker derketin kera dikirin. Uca vega motor derketine erebe derketine xel bi ereba tê xel motora tê û pa şîrê xwe didoşin û em diçine malê. Ey sal bi sal e li vira şivan im û Xwedê fira ava me jî tune. Gundî bi xeylê ne xeylê ez ê bêjim. Aha. Û em ê vêga li ber be heta di quzincayê sona wê hesabê kirmancî. Û li birayê xwe re vê bêjim. Şeveqa heta êvarê pane em germê piştir tiştekî navê em ancak xwîdanê paqij kir. Êvara jî em ê re heta saet dora deha wan çaxa razê piştî wê rabe şevîne du saet sê saeta şevîn bike. O dibe sibe ev e başqa. Em şeş meha derva dimîne. Walla zaf zor e ma eşê zor bîne. Dewsa me de kes nikare du saet rojekî îdare ke be. Em şeş meha derva dimîne, peyîza du meha derva dimîne. Ama jî em rabûne ranemîne em bi vê îşî dikin. Bab û kala da. Emrê me dora 51, 52 hema wê arê da. Nîv asira ez de heye. Nîv heye. Em vê îşî dikin Xwedê. Ew di qasa biçûkayî derbas biya û başqa êdî em tepê wan e, vê îşî wan ye. Û tu û zarokê xwe pev re an? Ez û zarokê xwe ji hev ranim.